Radyoya denge gel, denge azadiye. Jinavendan uçağına Radyo Denge gelden başkodarın hecayru hecde hecotmeye 2024 iğneli Brüksel'e saat ne lamet ede. Hemen uçağın serisi ve peşkeş bikin demdem azadi haber apoya. La elbaki ketin u derketina gelek deveran hate qadexe kirin ketin u derketina gelek deveren elbaki jibu 15 rojan hate qadexe kirin wali tiyatr kelwane bane evlekariye gelek qaden gireta navçeya wan elbaki ve ke heremen evlehiye yen demki ragahant u jibu 15 rojan ketin u derketina wan qadan qadexe kir wali tiyatr ke dagir keriye dazanin ku qaden dikevin nav sinuren Karsistepe, Kanlı Geçit Sırtı, Sivri Tepe, Avcılar Tepe, Üç Dere, U Bedi Sırtı, Dınabera Hecdehi Cotme u yeke mijdarede jibu 15 rojan ve ke heremen evlekariye yen demki hatiye ilan kirin u ketin u derketina van qadan hatiye qadexek kirin. Kecedeki em seferberi ilan dikin di 16 mijdare de li Köln'e bicivin. Kecedeki jibu meşe 16 mijdare kuvveli bajari Almanya li Köln'e verili darxıstin da xuyaneye gida. Da xuyaneye de vuhatiye götün em meşe navendi Avrupa'ya Köln'e uçala ken berfire. En luvalaten Skandinavya'ya lidici komployu jiraya giştire radiginin. Reber eme 26 salını gira ve imrali di hücreye yekeste beyku leguri tirre gezen hukuka nav netevi tev digere de tecde girankiri de teragirtin. Hers u fikar engele kurt enli sertenduristi u evlihiya rebera pozede bune u ve revşey kabul nakin. Deslatarya faşisa AKP MHP jipeydengia konse Avrupa sipiti sazu heze nav netevi cesaret edigere pergala tecide u pekaninin xirab enli imraliye lehemu girtige u civake pektine. Jibu bıdavikirna kompler nav netevi u şikandına tecide u bidesxısına azadiya fizikya rebera po emdina berayı ku 16 mijdare de seferberi ilan dikin. Ve bone en bank raya giştiye cihane hemu sazi sendika parti aktivist herkesin ku pişkiri dedin demokrasi u mafe mürvan dikin ku bavayke çalak beştari meşana vendiya Köln'e beben u bekutina davili tecid işkence u be hukukiye 26 salan binin tevdi çalak yan beben. Li Strasbourg'e meşa bi meşaleyi hatlı darxistin ji bo reber apo azadi hat xwestin li Strasbourg'e bi pêşengda teçeşê li çarşoya pengava ji Abdullah Öcalan re azadi ji pirsgirêkira Kurd re çarêseriya siyasî de duh bi meş û meşek hate pêkanîn û banga mezinekirina têkoşînê hat kirin. Girseya ku li garê de Strasbourg'e kom bû heta bi Place Klember meşiyan û mîtîng kirin. Piştî rêzgirtinê li ser navê tevgera ciwanên şoreşgerda xuyaniyê hatdayîn. Da xuyani da hat gutin ku 44 mehem bi tawayê agahî ji rêber aponayê girtin ev jî gelê Kurd dixenava fikaran de. Em ciwanên Kurd carekê din bank li dewleta Tirka faşîst dikin rêveberiya vîna pirsgirêka Kurd e em jê hevrê û fedayiyên wî ne. Tecida li ser rêbertiya me sûce û işkenceyeke ku li dijî tevaya gelê Kurd û mirovaniyê tê sepandin. Azadiya rêbertiya me azadiya gelê Kurd e û em wek ciwan û jinên Kurd em ê li her qadê jiyanê têkoşînê bikin. Ev têkoşîna me jî wê heta mîsûgeriya azadiya rêbertiya me dewam dike. Mîtîng bi duruşmeyan bidawî bû. Kolektifa Ciwanên Enternasyonalîst Pürtûkên Rêber Abdullah Öcalan xwendin Kolektifa Ciwanên Enternasyonalîst ku xwendekarên zanîngeha Lozanê jî di nav de wan de hebûn çalakiya xwendina Pürtûkên Rêber a Popêkanîn. Çalakiya xwendina Pürtûkên Rêbertî di çarçoya pengava azadî ji Abdullah Öcalan re çarêseriya siyasî ji pirsgirêkira Kurd de li sendîkaya Unions hate pêkanîn. Di çalakiyê de beşên ji Pürtûkên Rêber a Po ên li ser azadiya jinê hatin xwendin û nîqaş kirin. Piştre Vizyona li ser têkoşîna tevgera jinên Kurd hate temaşe kirin. Çalakiyên xwendinê ve heta dihê kanûnê li Pol Sutel dewam bike.
لسینور تق دو وسایت هاتن بمباران کردن اندام رخصت سپیتی آمریکی کامران عثمان لحساب خوی فیسبوک ده تکیلار ایریش بالا فران پیامک پاروکر کامران عثمان راگاند کو شویدن د 21 ده دو بالا فرن شهر 4 جاران رزجاین خلخلان بمباران کردن کو اف چیادیکه و نوبرا نوچا تق یگردای کوی او باجارو که شیوانده حتی زانین کو دیریشه ده دو وسایت هاتنه بمباران کردن ل انجام ایریشه ده zarar encani ne hatine zanin. Tekildari ve erişe çavkanek jidevera eriş le pekati jiragehan ku vasayten çeteyin daişe bun u hezen komando berbeciye bombarbarane ve çune le hatana aliyen peyvendidar tut ahyani derbare erişe de nedane. آلیکه کورد ریا داگیرکریه جدولتا ترک را خوشتی که چالکوانین حلبچه گوتن کو پدکه جبو برجواندین خوین تیبت خیانت لگل کورد و خاکا کردستان دیگه ورزر منظور گوت گول باشوری کردستان پارتیه که میان نتوی نینه لشوناوی پارتیه میان هرمی هنه کو همو جبو خواه و کسین لدورا خواه کار دیکن هنه سرکشیا وی روشا خراب و قریش پدکه Vezir Manzur diyarkir ku dagirkeriya İran u Türkiye her de çezede dibe u gut İran dühündüre valat evxede Kurdan dar dedike devlet Türk hem kırkırna siyasi hem ji kırkırna fiziki dike devlet Türk adagirker ser Musul u Kerkuk hesaban dike PDK ji hizmeta Türkiye dike dibe gele hereme ve hel bijartine ve ke hesap persine bigire des u denge xwe nedin PDK Çalekvan Hamid Abdullah Jigut tiştaku Türkiye de dagirkirna Kurdistan'da dike nenuye Türkiye hukuka namne teybün be dikele eğer PDK devleta Türkre kar heysaniye ke neke ev nikare ve virengi bike ve haka Herema Kurdistan'ı. Desarati Herema Kurdistan'ı ya PDK demki u kartoniye PDK u deslatarya PDK hıyanet eli gele xwedike gelek muhabın diruka PDK bi hıyanet de dagirtiye. Hemu giyane wan hıyanete u lidiji gele xwe û xaka welatê Kurdistanê dike. Li Herêma Kurdistanê dengdana taybet ya hilbijartinên parlamentoyê dê spêkir dengdan li 4 herêmên Başûrê Kurdistanê Kerkûk û 7 parêzgehên Iraqê dest pê kir. Di dengdanê taybet de tenê hêzên ewlekariyê dengê xwe didin hejmara kesên ku mafêwaniyê dengdanê îro heye jî 215,906 kesin û vê îro dengê xwe bikarbênin. Ji bo dengdana taybeta hilbijartinên parlamentoya Herêma Kurdistanê ku vê 165 navendan pêk were li Hewlêrê 62 li Silêmaniyê 57 li Duhokê 33 û li Helepçeyê jî navendeke dengdanê taybet hene. Ji birî 4 parêzgehên Herêma Kurdistanê li Kerkûk, Baxda, Selahattin, Nînova, Diyala, Wasîn û Enbarê jî navendên dengdanê hatine danîn. Navendên dengdanê saat 7 ve sibê hatine vekirin û wê heya saat 18 êvarê vekirî bimîne. Dengdana giştiya li ji bo Parlamento Herêma Başûr wê di 20 mehê de pêk were. Hevserokên Giştiye Dem Partiye Serdana Demirtaş kirin Hevserokên Giştiye Dem Partiye Tuncer Bakıran û Tülay Hatimoğulları du çûne girtikaha Edirne tipa fe û bi serokê bereye HDP Selahattin Demirtaş û hevşaridara Amedê berê Selçuk Mızraklı re hevdîtin kirin. Piştî Bakırhan û Hatimoğulları ji girtikaha Kocaeli tipa fe û hevseroka Giştiye HDP'ya berê Figen Yüksek'te û parlamentera HDP'ya berê Semra Güzel re hevdîtin kirin. Pürtüken nivîskarên girtî hatin îmzakirin fuara Pürtükan a Kurdî ku ji aliyê şaredariya Elihê Komeleya Ziman Lêkolîn û Çandeya Arî der û eğitim sen ve hatî organizekirin devam dike. Fuara Pürtüken Kurdî wê heta 20 Cotmehê devam bike. Du jî li Parka Atatürkstan'da hatin danîn û gotûbêj hatin pêkanîn. Gotûbêj bi ser navê têkiliya wêjeya klasîk û modern pêk hat û Kamuran Demir moderatörîya gotûbêjê kir. Di destpêkê de nivîskar dilbirîn
dilo axîv û derbara pirtûka senfonîka de nirxandin kir. Dilbaran got ku nivîskarê Pirtûkê ji cigerxwîna Arjen Arî bi bandor bûye. Hevşaredara Elihê Gülistan Sönük jî pirtûka nivîskar Arjen da ya bi navê Gavên Ewîl û ya nivîskar Zêrîn Yilmaz ya bi navê Beyaz Kürt ji xwendekaran re îmze kirin. Rêdkarên wîjdanî kete ber lêpirsînê Şandoğan yazıcı 14 sale reda xwe ya wîjdanî didomîne û di tevahiya vê pêvajiyê de gelek caran îfade daye cenderme, polis û dozgerî û dadgehan. Dozgeriya Komarê ya İstanbulê bi bahaneya ku bin pêkirina nepeniyê kiriye li dijî yazıcı lêpirsînê da dest pê kirin. Yazıcı derbarê mijarê de ji anefera axivî got di 11 îlonê de cenderme li min yeriyan û gotin te muhalefeta kanuna cezaya ya leşkerî yani reda wîjdanî suç kiriye. Ji bu îfade bidim bangê min kirine. Min jî îfade da û pişe ew jî îfade parvekirin niha jî bi bahaneya ku min bin pêkirina nepeniyê kiriye li dijî min lêpirsîn dane dest pê kirin. Armanca wan jiyana rêdkirina wîjdanî bi awayeke dervê qanûnê serûbîn bikin. Li gorî biryara Datiya Mafê Mirovan a Ewropayê DMME ev kiryarên li dijî rêdkarên wîjdanî û muxalîfan bin pêkirina mafane ji bo wê jî Tirkiye hatiye mahkum kirin lê li welatekî eger hukuk û adalet nebe demokrasî nabe mav jî tuneye. Yazıcı herî davî got zordestiya desthilatariya KP MHP tu carî negihîn ji armancê xwe pergala zordest nikare tu carî rehe azadî îrade û hevgirtina mirovan têk bibe. Ji bo serhedê hişyariya barana berfê hate kirin, Müdüriyeta Giştiya Meteorolojiyê me yekê rapora xwe ya rewşa hewayî hejdeyê cotmeyê parve kir. Müdüriyetê da zanin ku li bendêne ku li deverên bilind ên rojhilatê herêma serhedê û herêmên navîn ên Behra Rej, Şilope û berf bibarê li Erzurum, Qers, Van, İstanbul, Kocaeli, Ankara, Bolu, Düzce, Sinop, Zonguldak, Amasya, Artvin, Samsun û Trabzonê jî barana zêde bibare. Her wihat gotin ku li Bakurê herêma serhedê li Sîwasê, li rojhilatê Marmareyê, Behra Rej, Derdora Çankırı'ya û Bakurê Ankara'ya barîneke zêde bibare. Müdüriyetê destşankir ku de pileya germehiyê li herêmên navîn û başûr di navbera 3 û 6 pileyan de bikeve. Müdüriyetê li dijî lehiyê rabûna avan, Bürüsk, Hezaz û Bagerê xelkê Behra Rej jî hişyarî kir. Li Pasûrê barîna baranê bandoreke neyînî li jiyanê xelkê jî kir. Ji ber barîna barana zêde ya li navçeya Pasûr Amedê ava çeman zêde bû lehî rabû. Li herêma Serê duavê ku çemê Şekiran û Navro yên navçeyê digihîn hev wesayîtek asema. Wesayîta asema bû ji aliyê wesayîtên girêdayî serokatiya daîrekarên fenê ya şaredariya Pasûrê ve ji çem hate derxistin. Li aliyê dindiriya bejahî ya çiyayan ên navçeyê de jî li gelek cihan hezan çêbûn. Raydarên şaredariyê gel û ajoker hişyar kirin ku ji ber kevirên tên ser rê û barîna barana zêde baldar bin. İsrail'e ragihand ku lideri Hamas'e Yahya Sinwar jî hatiye kuştin. Wezîrê Karên Derve İsrail'e İsrail Katz ragihand ku lideri Hamas'e Yahya Sinwar hatiye kuştin. Wezîrê Karên Derve İsrail'e İsrail Katz bi daxuyanekê ragihand ku kujer û berpirsyarê komkujiya hefteyê cotmeyê Yahya Sinwar du şevedin ji aliyê leşkerên İsrailê ve hatiye kuştin. Katz diyar kir ku ev ji bo İsrailê serfiraziyeke mezin ya leşkeriye û ji bo cîhana azad ya li dijî xirabiyan li ser esasê İslama radikal serkeftineke mezin e. Hamasê hîna derbarê vê îddiayê de daxuyanek nedaye. Di êrişa li Lübnanê de 5 leşkerên İsrailê hatin kuştin. Artêşa İsrailê ragihand ku 5 leşkerê wê yên tabûra Kulonî di şerê li başûrê Lübnanê de hatine kuştin. Hat gotin ku hejmara leşkerên İsrailê yên ku ji destpêka êrişên leşkerî yên li dijî Hizbullah hatine kuştin de bûne 19 kes. Vê sibê jî artêşa İsrailê dijî gelek deverên başûr û rojhilatê Lübnanê êrişên hewayî pêkanîn. Beriya artêşê jî artêşa İsrailê ragihand ku şeniyên wan deveran bi taybetî herêma biqa ku herêman vala bikin.
Veli godan jemen için serisi be peşkeş kirin ji bu godar kina waspas ana xatir wedem baş.